Piştî 5 rojan ji operasyona Tirkiya leşkerî li ser Kurdistana Sûriyê, rêveberiya PYD rêkeftina xwe bi rejima Sûriyê re dubare radestkirina sînorê Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re ragihande. Di daxuyaniyekî de roja yekşemê 13 Cûtmeha 2019 rêveberiya PYD daxuyaniyek derbarê rêkeftina xwe bi rejima Sûriyê re belav kir. Têde hatiye rêkeftin lê gel Sûriyê ku ji erkê wê yê parastina sînor û desthilatdariya Sûriyê bike hat kirin, da ku artêşa rejima Sûriyê dubare derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û li ser dirêjahiya sînorê hevbeşiyê Tirkiye û Sûriyê ji bo piştevaniya Qesedê di rûberûbûna artêşa Tirkiye de û rêzgarkirina deverên artêşa Tirkiye û çekdarên bi ser ve kontrol kirî kirine. Li gorî heman rêkeftinê rê li ber çekdarên rejima Sûriyê ji bo azadkirina bajar û deverên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê wekû Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku Tirkiye û çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve kontrol dikin û lê dimînin ve dike. Di destpêka şoreşa Sûriyê di sala 2011 de bi rêkeftin bi rejimê re PYD rêveberiya deverên Kurdistana Sûriyê wergirte. û tevî hemî hewlê nêzîkbûnê di navbera Tevdem û Enekesê de ji aliyê hin welatên Zülhêz û destpêşxeriyan ji bo rêveberiyekî nû hevbeş ji deverên Kurdî re Rojavayê Kurdistanê û dûrkirina gefên Tirkiye û derbasbûna pêşmergeyên roj lê PYD ta niha qibûl nekir û ji yek helwestê reviya. Niha jî PYD carek din deverên Kurdî û Kurd û pêkhateyên deverê dubare bi paş de bi 9 salan vedigerîne.